Dîsa sûretê Maîde ayet 42. Gelê temaşevana wê jî derxin sûretê Maîde ayet 42. Heya me derxistî ev yekî li vê dê pirsek kiriye em wê jî bibînin. Gotiye ma pîrekeke ku li mê jinekê xwarina destê wê tê xwarin an no belê xwarina destê wê tê xwarin yanî necis nabê lê belê Dîsa Xwedê Teala wesf û nîşaneyê va kafira ji me re dibêje. Dibê van kafira semmaûne lil kezîb. Her tim guhê xwe dina vir û derewa. Ekkalûne lis suhtî. Her tim malê heram ê batil, biriyê batil û pûç û yê heramiyê malê xelkê dixwin. Fehîn caûke eger van kafir hatine cem te ji bo dawek û meseleyeke nav xwe de fehkum beynehum di nav wa de hukum bike ew e'riz anhum yan jî berê xwe ji wa biguherêne. Lê belê di ayeteke dinê de mesela di vê ayetê de Xwe Teala got tu dixwazî hukum bike tu dixwazî hukum neke. Lê belê di ayeteke dinê de Xwe Teala got wanê hukum beynehum got di nav wa de hukum bike. Ev ayet îdî nesex bû bi ayeta dinê. Ve in tu'riz anhum eger ku tu berê xwe ji wa bizîvirênê jî felen yezurruke şey'a nikarin ti zirarekî bidine te ve in hekemte wextê ku te hukum kir jî di nav wa de fehkum beynehum bil qistî di nava wa de bi edaletê hukum bike. Innallaha yuhibbul muqsitîn muheqeq Xwe Teala hej kesê edaletvan dike. Ê ku bi edaletê hukum dikin Allah hej wa dike. Di nav wa de bi edaletê hukum bike. Lewra Xwedê Teala hej edaletvana dike. Ê ku bi edaletê hukum dikin Xwedê Teala hej wa dike. Edalet jî çi ye? Qanûna Rebbil Alemîn e. Ku ne bi vê qanûnê bê edalet pêk nayê. Bi qanûnê beşerî ti carî edalet nayê pêkanîn. Edalet bi qanûna Rebbil Alemîn çêdibe, bi heqiyê çêdibe. Heqî jî çi ye? El hequ min Rabbîkum. Heqî ji cem Rebbê we ye. Femaza ba'del heqî illa dalal. Ji heqiyê pê ve ma çi dî heye? Ji dalaletê, ji rêşaşîtiyê, ji pûçîtiyê pê ve ne tiştekî dî ye. Tişta ku ne heq bê, yanî ne ji cem Rebbil Alemîn bê, hemû dalalet e. Dîsa Rabbê Alemê heş kê dikê. Sûretê Maîde ayet 54. Gelê temaşevana. Sûretê Maîde ayet 54. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku wê îman û bawerî anîna. Men yertedde minkum an dînihî. Kî ji we ji dînê Allah vegerê. Terka vî dînê Allah bike, terka Îslamê bike. Îdî wê zerarek li Allah bibe. Na, haşa. Fesewfe ye'tîllahu bi qewmin. Wê pişt re Allah qewmekî wilo piştî were wê bênê. Yuhibbuhum Allah jî wê hej wî qewmî bike ve yuhibbunehu ew jî wê hej Allah bikin. Yanî gelî ehlê îmanê hûn dibê qey ku me dev ji dînê îslamê qera û em ji dîn derketin weke niha vanê ku bûne komunîst, sosyalîst, laîqliq, demokrat, ateîst, mulhidîn, ilmaniyîn. Welhasil ji dînê îslamê derketina êdî wê zerarek li Allah bibe. Nexêr. Wê piştre Xwe Teala qewmekî bêne ku Allah jî hej wa bike û ew jî hej Allah bikin. Êdî wesf û nîşana wa çawa ye ew ê ku hej Allah dikin û Allah jî hej wa dike. Ezîlletîn alel mu'minîn Li hember bawermenda ewilo dilnizm in a nerm in, zelîl û baskê xwe dideynin. Lê e'izzetîn alel kafirîn lê li hember kafira dijwar in. Û yucahidûne fî sebîlillahî û di riya Allah de cîhadê dikin. Û we la yexafûne lewmete laîmin û ti carî ji lewma lewmakara natirsin. Wala filan kes wê hal û lewmê li me bike, wê rexnê li me bikin. Ji lewma lewmakana jî natirsin. Ha zalike fezlullahî. Ha ev qenciya Allah a. Yu'tîhî men yeşa. Xwe Teala kê bixwazê didê wê, didê wana. Wallahu wasi'un elîm. Xwe Teala dana wî fereh e û bi her tiştî dizanê. Naxwe Xwe Teala hez kê dike ji vê ayetê hate fêmê, ew kesê ku li hember bi misilmana î wilo nizm bê, nefs piçûk bê, ney wilo dil hişkestî û dil xezebî û Nebûye hawayî bê. Lê berê li hember kafir û neyarê Îslamê î ezîz bê, î bi qewet bê, î hişk bê. Kafirê ku neyartiya Îslamê bike naxwe bila ji wa re bê heyran û qurban û. Nexêr. Kafirê ku ehlê zimmetê bê, li hember dewleta Îslamê ranebê û zimandirêjayiya Îslamê neke û di nav axa Îslamê de bê, di nav dewleta Mislimanan de bê, Misliman tiştekî pê nakin. Wê jê re qenc bin, wê baş bin. Wê jê re bi edaletê bikin. Lê wextê ku herbê bi me re bikin, ê helbet dibe ku em li hember va kafirê wilo, em ê wilo dijwar bin, em ê hişk bin. Û di riya Allah de ku cîhadê bikin, ha xwe Teala hej wa dike û ji lewma lewma kar e dibe ku mo netirsê. Nebe wala ku ez vî tiştî bikim wê filan kes henekê xwe min ke, wê lewmê li min bikin. Lewmekirin jî bila bikin. Ji lewma lewma kar e dibe ku em netirsin.